Lê bide û netirse. Bistîne û nepirse. Bide û netirs. Hema ne deyn bi, hema ne deyn bi dê bi desta bigir bi niga. Dê bide û netirse. Ne û bistîne û netirse. Nepirse, nepirse. Erê bistîn û nepirs. Belê. Yaw bid û netirs wek dibêje xêrekê bik û lê nepirs ev yek ya di dua tiştekî qenc bik lê nepirs tiştê qenc te kir lê nepirs bes tiştê xerab ji xwe ev tişkî dî ye û a dijî dibê bistîne û netirs dîs dîs ew fikr û ramana paqij bistîn ew karê paqij bistîn û lê nepirs. Yani îro ro wextê ki mamoste Elî got kamê mamoste Ahmed û tu û em ê derkevin ez lê napirsim. Çima? Ez netirsim û nepirsim. Ez zanim karekî hunerî ye, karekî paqijî ye, kurdewarî ye û 15 însanê paqij me re guhdar bin. Wek dibêjin çêtir ji 85 ê ne paqij. Em ê wilo bêjin ji sedî. Temam. Dîs ez dibêjim te xêrek kir lê nepirs. Yanî ne hetikî, ne fedihî, ne ştexil te xêrek e û ku te tişkî qenc jî stem lê nepirs yanî te tişkî qenc bi sitar bera bi sitar be. Daîmen sitar baş e.